Ev zarokên koçberên kampa Serêkaniyê ne. Ji Kurdistanê. Duriyê wan ên pak û nazik de çîrokên pir bi êş û xemgîn hene. Xeb rabû di em nikare derkevin derve. Çadirgî difiriya min û ca xwe hera me çêkir kezebê me reş bû. Wan piştî şeveke bi toz û icac ji ber sermayê xwe li dor vî agirî dane hev. Mazota we tune ye? Na. Ma mazot ji min tînin. Çawa mazot çêbe? Te got çi? Got ma mazot heye. Ca alemê giştin. Şeva borî ji bo koçberên nava kampan de ne şeveke normal bû. Konên riziyayî û nebûna xizmet û mazotê barê wan du qat girantir kir. Bira li serê kanê miriba me nata me biriya û bira miriba nam nata ne mir. Eva xebra dûnî gî kete hindirê min û ez kevpesiya me. Kesî bibe te tora hiştine ya û zarê me ew e dest dane û kesî min mal tine. Miram serê kanê miribana me hefsaliya xwe mal top kir. Gî kire qesr û bînet min ji zehra aviya rahişt. Îro kesê aja halê me tine were binem li ser tenekanê. Ser cêraxê genîne ya û me vê derê bûn. Ji ber toz û bahoza do bêtirî 30 koçberên Serêkaniyê bên çikandî bûn û ew ji aliyê Heyva Sor a Kurd ve hatin tedawîkirin. Nêzî 30 halî hatin cem me li vê merkeza Heyva Sor. Temam. Bi piraniya wan halatê rebû bûn, halatê iltîhab qesebat bûn. Me wek Heyva Soran bi erka xwe rabûn, me halet tedabîr kirin. Rêveberiya Kampa Serêkaniyê jî derbarê amadekariyên zivistan û pirsên koçberan de ji Ronahê TV re ev got, Rêxistinên mirovî yên ku li herêmê kar dikin di navbera kampan de Wekheviyê pêk naynin. Em xwedê vaya em ketin sala şeşa ev kon nehatin xeyrandin. Di meayirê munezemata de her 18 meha sal û nîvekê ev kon lazim bê xeyrandin. Em ê bêjin kampa me Holê, kampa Arîşa de'ma wê hebû, ew kampê din de'wan heye. Kampa Serê Kaniyê, Waş û Kanî heya niha ev de'ma tu bêjê ev munezemat ka li ku ne û ka ev dewlet çi dikin û çi kirin ji van kampa re. Heft sal bê navber di nava konan de Roj bi roj dijmêrin ka wê kengî vegerin ser cih û warên xwe. Lê tevî ku vegera koçberan xala sereke a danûstandina ye, heta niha jî ji bo vegera koçberên Serêkaniyê, Girê Spî û Efrînê tu gav nehatiye avêtin.